Merhaba jwara, hum bixêr hatin kanala Pirtûk Hezê. Vê heftê ez ê behsa xwendinên xwe yê meha tebaxê bikim. Li beriya wî dibe ez tiştekî bibîrbînim. Ji kerema xwe kanala Pirtûk Hezê behecî bînin, bibin abone û pêşniyazên derdorê xwe bikin. û wekî kanala YouTubeê li ser Instagram, TikTok û Twitterê jî hûn dikarin Pirtûk Hezê wekî bi navê dîsa Pirtûk Hez bişopînin. Yani ji kerema xwe bira derdoreke berfireh mezin çê bibe bo me ku em bikaribin bêtir danasîna Pirtûkên Kurdî û reklama Pirtûkên Kurdî bikin û bi vî awayî bira derdoreke xwendinên Kurdî em bêjin zêdetir bibin. Ev jî bi piştgiriya we çêdibe. Ji kerema xwe ji bîr nekin piştî vîdyoyê biçin û melwan qadan de ji bişopînin û derdorê xwe de jî pêşniyaz bikin. Karinî jî ez derbasî naberoka xwe vê heftê bim ku naberoka me yani mijara me vê heftê ew e ku ez ê xwendinên meha tebaxê Pirtûkên ku min di wê mehê de xwendin ez ê danasîna wan bikim û serwan rawestim. Bêguman hûn ê niha bêjin ka wekî din çima vîdyoyan çê nakêm. Xwedê ez çê dikim hewl didim hin vîdyoyên din amade bikim ji bo we lê piçekî zehmet e ji ber çi ji ber ku meha havîn ev havîn yani wekî mirovan bêzar dike ez birasî gelekî ecizim ji meha havînê ji germa havînê û ji vê nêmê gelekî zêde ye yani bi qurbana hewa serhedê bim yani birastî hewa zozanên serhedê gelekî xweş e ku li wir xwêdan tune yani ji ber wê jî ez birastî ez kesekî ji havînê ji germê hez nakim ji sermayê hez dikim dibêjim rojek pêşe bira berf bibare û zivistan bibe ku em jî rehet bikim birastî ka ez derbasî Pirtûkên xwe bibim. Pirtûkên ku min di meha tebaxê de xwendin min di meha tebaxê de xwendinên yani xwendinên serbest ji xwe re çêkir li got bernameya min di meha tebaxê de xwendina serbest yani xwendina serbest çawa çêdibe bêguman ew jî li got em bêjin ez pirtûkên wê mehê jî ewlî ez wan diyar dikim ku di wê mehê de yani xwendina serbest e jê re dibêjim di wê mehê de yani ji her cureyan yani çeşidan ev xwe pirtûkan dixwînim wekî wek xwendina serbest xwe min navkiriye min di wê mehê de çi xwendibû xwe ez di ser medya sosyal jî parve dikim de heman demê de hûn jî dibînin ez barim eger ku di wan platformandan jî Pirtûk Hezê dişopînin hûn ê li wir bibînin. Di vê mehê de min dîrok xwend, edebiyata klasîk xwend, roman xwend, çîrok, helbest û wekî din hin lêkolîn jî hebûn min xwendin. Bi vî awayî min gelek Pirtûk bi rastî xwendin. Kawerin ez va Pirtûkan danasîna Pirtûkan bikim. Bi romana Menaf Osman, romana Sînor min dest bi meha tebaxê kir ku ev roman ji weşanên Ariyê ne hatiye çapkirin. Menaf Osman nivîskarî wî. Menaf Osman nivîskarê ku ji edebiyata wekî ev Pirtûk ji edebiyata zindanan ji edebiyata em bêjin ji wêjeya zindanan tê ji ber ku nivîskar Menaf Osman hati zindanan de ev hema dor 30 salî ez dikarim bêjim salî nûdî vir datir de zindanê daye biborin. Ji ber wê ev jî min xwest ka ez jî bixwînim ji ber ku birasî meraqeke min zêde ser edebiyata nivîskarên me yê di zindanan da heye yê ku bi Kurdî dinivîsinin ji ber ku birasî pênûsa wan jî xurt e herî dawîn zanin ev nivîskara me hêja mizgin ronak ji zindanê azad bû derket birasî ez gelekî kêfxweş bûm şeş Pirtûk jî di zindanê de nivîsand bûn û ji bo edebiyata me ew jî gelekî baş bû. Bi vî awayî niha Menaf Osman ji ber ku em bêjin tevlî hereketa PKK bûye ji xwe Pirtûk roman ser wê mijareye ku behsa çend hevalên ku em bêjin çend gerîlayên ku ji Rojavayê Kurdistanê ber Bakurê Kurdistanê têne û di vê meşa wan di vê rêwîtiya wan de hin ew jî henin em bêjin kesek wek qaçaxçiyê dikin tê gotin ev behevre yani ev derbaskirina Sînor behsa wê derbaskirînê dike ku dema ku di vê derbaskirînê de bi rastî yani ji ber ku em bêjin ev hereketeke yani li hember vê dewletê yani kolonyalizman em bêjin têkoşînek heye bi rastî ne hêsanê ku ev derbaskirîn em behsa vê çîrokê dike û di vê çîrokê de wekî diçe em bêjin wekî bîratinên van lehengan û ew behsê dikin ku ev ka bi çi awayî dikarin derbas bin ji ber wê bi rastî romanekî xweş bû yani baş bû ez dikarim bêjim ku ji bo xwendinê ji bo ku piçekî wê têkîlî û eleqedariya em bêjin gerîlayan jî meriv bibîne kalî gel di wan çiyan bi çi awayî dijîn û bi çi awayî difikirin falan ji bo wê ev roman yani bi rastî ji bo xwendinê bi rastî hêja ye ji bo xwendinê. Pişta min berê xwe da edebiyata İrlanda yani Irelandan ku ev jî bêguman wê James Joyce be helbestên James Joyce ez navê belkî durust bi nav nakim kawan nemir ev jî İngilîzî bo Kurdî werger kir navê wî yani sercem şîrin James Joyce'in ev şîrin James Joyce pêk hatine ku
وکی جوره ام بیشن چند برهم تیدا به کردی هاتی ورگر کردم راستی بچه گلی که خوشه کوش خواه نه اولیسش در ری دایه و دم که نیست اولیسه جیم جویسی به کردی وره راستی اجل بنده و به کلی جانی مه کایزی و چوا بخوینم جبركم من دخست يعني دمك دريج بو يعني من دخست ازوليه سياسي بخوينم لما بتركياوي يعني بام هبوجي لما ناخن ومنقول من هيفيك المنقول قبل كردياوي بي ام بكردي بكون نهوجه بالتركي بخوينن افجي جيم جويس بو هلبستن جيم جويس براستي دبي افجي بي خواندم بكردي بالتركي نخوينم بشرا من بري خوادا سر کردین می ازدی کام گود در حق وان دجی هوجه ام هن آگاهیان سرکه تایبت یه سرکه دبی ام بزندن yani her çıkasa ام ببیجن کردین ازدی ما کو ام ببیجن ازدی ام ببیجن کردی hemen معنی دایج برکو ev برهم مخوان جوشانین لیسه هاتیه چاپ کردن Emine Avdal ev nivîsandiye şu bu kese Kurdin ezdiye bawermendiye Kurdin ezdi şu peşgotne de Emine Avdal usta dibêje ku dibe de Türkiye'de dema ku min got ezdi hun Kurd bizandin dema ku min got Kurd disan ezdi yani Kurdu ezdi yani jihev nay vekatandın yani tişteki jihev ne cudatire heman tişte yani nafada de havine yani na tişteki usta galet ama fam nekin ma emi bin ezdi dini falan yani hen kesen usta hem şuar hen tiştan çirokan çetkin yani tişte usta bereday nekat dorijine gerinliver yani bahsa rastiye kit geliver lekol ne geliver embijin tişteki reel civaki yani devir dahi ev bir pürtük birasti bir kurtasi hun bikaribin ka باوریا ازدی یا ناس بکن چه نه چه نجبوان چه پیروزه ده امروزن دین ازدیه دا چه گرینگن مهم کو امروزن قادن مهم هنن جبوان کو مرد به بزانه به او وان بهتر به نز و ناس بکه براستی برهم هجایه گل خباتن وقتی امنی عبد الخبات که ویا دنجی هیه دیسان وکی دنیجی راستی خالدین گلک زیاد شاشتین گلک زیاد نبجوا که ده هنر کل سر کردن ازدی جبوان خالدین جدی بیش هولی بیر راکرد به اف پرتوک جبو خواندنی گلکی هجایه کو به خواندن پشتا از چون İsmail Beşikçi. Hunzan İsmail Beşikçi şu an beriya min videoya ki disa ser Portugal ki ravesti yapım. Evji Portugalya duyemine kum min bu Kurdi ez de xuynim. Evji vejina xayala Kurd vejina Kurdistana xayali. Evji Portugalya kul serve vejina Kurdistana xayali daxfe. Ku sosyologa şu an bu. Evji bu Kurdi vergerayubiye brastim هوجه برهمن اسماعیل بیشی همی به کردی بند ویالی دا وقت با اسماعیل بیشیکچی براسی گلکی قلسه یعنی براس نه باشه من هند ویدیو اندازی دیسه بانگوازی خاکر بکو هوجه وقت با اسماعیل بیشیکچی پرتوکمی به گشتی جبو کردی ورگری وان چیپ که او ورگرین باش چیپ که جبر کد ورگرن دا هن کماسی هنن یعنی هر چیکاس کو از نه زمان زنم دالی ورگری دا جی نه پسپورم لی وقت خواندوانه که از یعنی هیستکم کاد دکودا بچه آوایم بیشن کماسی و قصدی چه بونه yani az nişan nadım le dve kade da yani dve ali da dve taybet vaqt va İsmail Beşikçi xabateki rek u pek pekej ber ku yani o vaqf jibo embejin xizmeta netava Kürt şu hatiya bakırın hevceye xabatin xwe bi vi awayı geleki baş çebike yani ev jweşan khana İsmail Beşikçi şu vaqt İsmail Beşikçi دیتنا وانش زحمت اش خو من اول سر آمازون دیت نزانم belki hebet ne be وگدن سر نادر کتابی belki onu ببینن لید پروتوکولشن کردی da ezras ne hatım belki hebinji pişta min devim heda roman Arap şemo ya şivani kurmanca ku yekem romana kurdiye ve Arap şemoji bavi romana kurdiye şu cara duyemin bu ev mukhan beriya sali ki min ev roman disa khwande bu ev bu koma khwandevanin kurdi da huzan şeve her hafta rojen yekşeme ام سر پرتوکه کی راد وستن و هر هفته شوان پرتوکه خو دیارت کن دخوینن و روزا یکشنبه سر پرتوکه راد وستن سر رومانچی روک انجی هلبس انجی جورک دن به و هفته چون دم ها تبا قدم سر رومان شوانی کرمان جانجیم ام را وستنج بر من خوان جارا دودیان مخوان دوباره وک راستیم دبیش خو رومان به خواندن لید عالی زمان da بچکی زحمت yani یکو نو دست بخواندن کردی کردن اس پیشنیاز نکن کو برا رومانی نخوینن yani مخابن زمان جبر کود به دوکیات yani insanın devokat serhade her çıkaz eci serhadime burası minç gelek zahmet kışan yani da film kırnayı da bu evajara duyemine jezokminum yani zahmet yani bu kesin ku despetke ve piçeki kurdiya xwa peş kısım peşra bu xinin çetre و پشتا من بری خودم دیروکه او ادبیات کلاسیک بریا اول از بحث پرتوکال کوم سر دیروکه خوند پرتوک ببورن شوانی کرمانجا جوشانی لیسه هاتیه چاپ کردن به زبانی ببیجم پشتا پرتوکال کوم خوند سر دیروکه به پرسو برسوان دیروکا کرد و کردستان
nivîskar jîr dilovan ev cilda yekemîne ji weşanên pêrî hatiye çapkirin min ev jî ser Amazonê destxist di Pirtûka Kurdî da jî heye wekî din di weşanên di pirtûk firoşê din da jî nizanim hebe tu nebe niha ev pirtûk gelekî baş e ji ber çi baş e ji ber ku bi pirstan dike û bersivên wan jî Kurd in yani bi gelekî Kurtasî em bêjin Kurd û Kurmancî dibêjin ya wekî Kurd û Kurmancî behsa dîroka Kurdan dike wekî em bêjin di pirsa ewlîn çi ye û beriya pirsa ewlîn em bêjin di navbera kîjan dîrokan de behsa dîroka Kurd û Kurdistanê dike berê zayînê yani berê mîlatê dehe hezaran da dest pê dike heta sal piştî em bêjin zayînê piştî mîladê 1975 di navbera van salan da behsa dîroka Kurd û Kurdistanê dike mixabin min cilda wî duyemîn ez gelekî lê geriyam lê min hê nedîtke yani kesê ku haya wî jî heş kerema xwe min jî haydar bikin ji ber ku ez gelekî merak dikim cilda wî duyemîn gelo çawaya çêbiye ji ber ku cilda yekemîn gelekî baş e û têda wekî behsa wê serencama ku em bêjin berê zayînê 10,000 da dest pê dike bi wêneyan jî em bêjin desteka pirtûka xwe kiriye ji vir da hûn dibînin gelek wêneyên xwe şenin min ser qadên sosyal medyayê jî disan ev parvekirin hûn wir jî dikarin bibînin bi vê awayî ez dixwazim hema ji bo we pirsekî û bersiva wî bixwînim wisa em bêjin Partiya Hîwa pirsa 498 da dibe Partiya Hîwa kengî û çawa tê damezrandin bersif el cevap sala 1941 heyvên Nîsan û Gulanê piştî serhildana Reşît Elî û tevlîbûna Refîq Hilmî ya rêxistina darker berpirsyarên rêxistinên cuda rêxistinên xwe pêşkilandin û konferansek di dar xistin biryar dan ku di nava partiyekê nû ya bi navê Hîwa da kom dibin bi vê awayî yani pirsê dipirse û bi kurtasî bersiva wî dide ji ber wê bi rastî ji bo kesên ku dixwazin yani dîrokê wisa bi awayekî em bêjin hêsan fêr bibin yani bizanibin hin agahî dar bibin dibe vê pirtûkê dikarin bixwînin ku di nav hûrgiliyan de jî zêde nexeniqin Pirtûka dawiyê ku min di meha tevagê de xwand li ser edebiyata klasîk û taybet melayê cizîrî bû ev jî pirtûk navê wî melayê cizîrî jiyan û tesîra edebî şerxa xezelên bijartî nivîskar Ayhan Tek ev Ayhan Tek di mamosta Ayhan Tek di zanîngeha Mûşê da akademisyenekê Kurd e di beşa Kurdî da ji weşanî nûbarê hatiye çapkirin ev xebata xwe kirî xebatek gelekî hêja ye di vir de ewlîn ji xwe di ser em bêjin ser nivîsa navê Pirtûkê de ji diyarê ku behsa jiyana wî dike behsa tesîra wî edebî dike ser hem edebiyata Kurdî ya klasîk û edebiyata cîhanî û pişta jî çend xezelên ku ji dîwana wî bijarte wan wekî şerha wan şîroveya wan dike ji ber wî gelekî hêja ye ku meriv him ser jiyana em bêjin melayê cizîrî agahtar dibe pişta tesîra wî dibîne ka bi çi awayî tesîr kir rastî tesîreka wî ye wekî kanûn dibêjin yani edebiyata kanûn tê bikaranî wekî kanûna yan jî em bêjin bavê klasîka Kurdî yani klasîkên Kurdî tê qebûlkirin em dikarin wisa bêjin bi rastî jî wisa ye melayê cizîrî û şerha hin xezelên wî ku bijartî ku dike bi rastî ev xezelên wî gelekî navdarin ku yani gelek kes ji van xezelan dizanin wekî ez yekî dikarim belkî ji bo we ew ku bêjim xûn ku ji dil bi mewj têt eşkê rewan me tên bişet nîl ji dîdeyan dizê dikeftin ma nav şebihê bet yani xezelê çawa em bêjin şertke bi awayekî em bêjin dîwana wî eslê wî dinivîsine pişta bi Kurdiya îro bi awayekî ku em fêm bikin dinivîsine û pişta peyvan maneya wan dibêje û pişta jî wisa em bêjin şîroveya wê dike şîroveya em bêjin beytan malikan xezelên melayê cizîrî dike bi vê awayî ji bo ser melayê cizîrî bi kurtasî dîsan yani ev pirtûk jî wisa ne pirtûkeke em bêjin zêde bi hûrgiliyan bi kurayî ser neskiniye ji ber wê hêsan tir kiriye ku meriv melayê cizîrî nasib bike tesîra wî jiyana wî û hin xezelên wî jî wek şîroveyê wan bibîne û bixwîne li ser agahtar be ji ber wê hêje min di vê mehê de bi giştî çend pirtûk xwendin du 4 5 heft pirtûk xwandine kê min mixabin ji ber ku ev karê min piçekî zêde bû di vê mehê de û meha bêjî piçekî zêde ji ber wê xwendinê min belkî piçekî kêm bûn lê dîsa jî xwendin di dome divê meriv her bi Kurdî bixwîne û meha ku em tê dane meha îlonê de jî
ez ê xwendinên xwe ser Kurdên mêyên Kafkasyê û edebiyata Kurdên Kafkasyê wisa min bi nav kir ew beşa xwendina xwe meha îlonê ez ê ser wan bixwînim û ser wan biçekî agahiyên xwe yani hin berheman zêdetir bixwînim ji ber wê meha îlonê de jî ez ê wan xwendinê xwe pêk bikim piştî dawiya mihêj xwe ez ê danastina wan pirtûkan jî bikim û dubare dikim ji kerema xwe bibin abone biacibînin û derdorên xwe re pêşniyaz bikin û bi şîroveyan tevlî vê videoyê bin hûn jî wekî din pêşniyazên xwe bikin û rexneyan jî bêguman bikin erênî neyînî hûn serbestin û wekî din ser qadên sosyal medyayê Instagram Twitter TikTokê jî ji kerema xwe me bişopînin pirtûkhezê ku bira pirtûkhez mezin bibe ji bo temeşekirina we zor spas mala we ava